Miletê me behsa edaleta Mislimana dike ya kafira dike zanî? Ez dikarim behsa edaleta kafira ya Mislimana bikim sera. Ka bêjim. Edaleta Em mîkrofonê kafira xwe bigirin. Abê mijorê mîkrofonê xwe bigirin. Ê, de bêjim wezîr. Mêze însanê me li vê dera li Tirkiyeyê, li Iraqê, li Sûriyeyê, li Îranê perîşan dibin, diçin Ewropayê. Diçin Ewropayê, Ewropa cî didê, kaxizê Ha didê. bisekine, ez pirsekê ji te bikim. Kerem Ez ke. bisekine, ez ê pirsekê ji te kim. Pirsekê. Misliman kî ne? Tu kê tu bi çavê Misliman tê li wan dibêzênî? Ew ê gotin bê Misliman e û kî ne? Çi kesek in? Mislimanê ke li mêj saeta ku Xwedê qebûl dike, peyamberê Xwedê qebûl dikin. Kî ne? Pêş Navê wan bêje. Kî ne? Çi kesek in? Ya ez Kurdê ke lê nav sekinime hemû jî Misliman dibînim. Yani welatê lê mamê. Ya mesela ana hûn dewleta Ewropa û vê va dewtê Rojhilata Navîn hûn dine ber hev hûn dibê ev welat Îslam in û Ewropa kafir in. Hûn wa dine ber hev. Selam aleyküm Seyda. Ya ev welat ne welatê İslamê ya. Ev ne dewletê İslamê ne. Û yê gua welatê me xira kirin dîsa Ewropî ne. Tamam wetê gua ne tişbê de çi Ewropayê. Dijwar e tişixulê. Dijwar e îş û kar dikê. Perekê te bi saxlemî dine te. Tamam. İhtiraza me ji vê re nîne. Rast e. Perekê te dine te. Lê li Selam vê derê aleyküm yek ber Seyda. destê te bişixulê perê wî nadî da. Mesela tişixul dibê evê ku eynî rexnê dike ew bi xwe îşçiyê xwe emelê wî perekê wan nadê wan. Yani ew bi xwe dibêje dibê wala li Ewropa perekê me dine me ê te tu jî na xwe bide îşçiyê xwe bide emelê xwe ew bi xwe nadê. Ê te tu xwe rast ke na xwe ma İslamê gotiye nede. Ê te bide İslam bê bide. Ha ev hereketa wa tamam qenc e. Lê kê kir got wa miletê me ji vê dirê dev ji welatê xwe û mal û milkê xwe berda û çû li Ewropayê xulamtiya çêlekê wa dike, koxê wa paqij dike û baxçevantiya wa dike û tuwaletê wa paqij dikin. Kê kir got miletê me ji vir herê wê dirê xizmeta wa bike, koletiya wa bike, weke kera ji wa re bişixulê. Kê kir? Wan wilo kir. Van welatê me xira kir bi sîlahê xwe, bi polîtîkayê xwe, bi qanûn û nîzamê xwe welatê me xira kirin û êdî em mane bêwar, em baz didin çine ber destê wa koletiya wa dikinê mecbûr e êmê me bidine me. Mane kerê goştere dişixulê. Seyda selam Gayetê aleyküm. cuhd. Aleyküm selam bisekine. Aleyküm Tamam. selam. Gayetê sibê heta êvarê gayê cuhd ji te re cuhd dikê ma te êmê wî nadîda. Belê tu êmê wî diyê de tu êmê nediyê de siba nikarê ji te re bişixulê. Kerê te barê te dihilgirê bar ji te re dibê û tênê. Ma tu êmê wî nadî de belê ê ew ker tu êmê wî nedî de nema karê siba ji te re îş bikê. Ê ew ana gava kafira welatê me xira kir bi bomba û sîlahê xwe, bi polîtîka xwe, bi fitne û fesadiya xwe welatê me xira kirin û em me ji vê dê me baz da me çû koletiya wa kerîtiya wa me kir. Ê mecbûr in êmekî li wir bidin. Êdî wina bê wela kafira zulm me kir, welatê me xira kir. Hûn vê zulmê nabînin. Lê got êdî hûn çûne wê dirê êmê we dane we, hûn dibê ya mêzin Ewropa, Almanya mêzin êmê me didê ma. Ya subhanallah. Ê deka êdî ez çi bêjim. Yek werê mala te xira kê, ehlê te bikujê û dest deynê ser mal û milkê te, te tenê bi sax bihêlê. Lê ehlê te dê bavê te zarwê te hemû kuştin û xaniyê te wêran kir, xira kir û dest danî ser arsa te û malê te û perê te û ereba te bir û êdî pey re bê were were ez ê te bime li quntê firavînekê dime te. Were were ez ê te bime dikana cila destek cil ez ê li te kim. Şekala te nîne were ez ê şekalekê jî kime lingê te da. Ya te bê çiqatî camêrî, çiqatî qencî, çiqatî bi şefqetî, çiqatî bi şefqet û merhemetî. Ya Nabê wala malê min ji bustan.